Slav Rojbaş Hevanno Muxassas bes bihanek bora par ve bütün bu ki zindagi bsa îroyê ki gulan heye bi vê wesilê dixwazim vê rojê li hemî ketkaran, xebatkaran, li karkeran pîroz bikim rojekê gelekî muhîm e ji bo ku ev roj weke betlane weke taqîl were îrankirin pir însanan ket da gelek karker şehîd bûn jiyana xwe ji dest dan. Niha ciyê xwe ji we re tarîf dikim. Ez li nava bajarê Cenevrê me niha serê sibê karekî min hebû ez hatim vê derê. Ama wisa dilê mirova da çim valahiyekê heye. Çi ye nizanim. Merû li welatê herî xweşê cîhanê ve jî perçeyekî mirovan, çavê mirovan tim li welatê. Ev mirovên me yê li sürgûnê yê li diasporayê vê yekê baş fehm dikirin. Ez dixwazim çi bibêjim. Tişta ku mutxwast ez bi we bişêwirim. Hêza karkeran li Kurdistanê çi ye? Gelo di dewra me de hêza karkeran dikare şoreşekê pêk bîne. Dikare bibe sebebê guherînan. Li welatekî ji bo ku karker bikaribin aktif bin, guherînan pêk bînin divê cîhana xebatê bi rêk û pêk be. Yani bi hezaran karker li deverekî bixebitin endüstriya wî welatê pêş ketibe. Wextê ku karker dev ji kar berdan, karkeran dev ji kar berdan, divê tesîr li desthilatariyê dike. Eger karker ketin grevê, tesîr li rêveberiyê neke, li hikûmetê neke, yan jî li patrona neke, guherîn pêk naye. Niha çîna karkeran li Kurdistanê çi qas bi tesîr e. Ew em dişikê dane. Çünkü Kurdistan ev berê ve problema esasî ya partiyên çevkiriyên Kurdan bû. Ji ber ku endüstrî pêş neketiye li welatê me, milletê me jî debara xwe, îdara xwe piranî bi cotkariyê û bi xwedîkirina heywanan dike. Tesîra karkeran pir çê nabe li ser guherînan, guherînên siyasî yan jî yê civakiyê. Çünkü em gundî ne, em civakê gundî ne, em rêjber in. Ji ber vê yekê ye. Merû hêviya xwe nikare bi hêza karkera vegirê bide. Li Tirkî jî wisa ye. Niha karker li pê nanê xwe ne. Hikûmetê re dixwazin navbera xwe xweş bikin. Bi yek dengî di bin banê sendîkayekî de tev nagerin. Guherin û veguherînê pêk nayînin. Yani vê gavê naxwazin xwe bikin qurbanî jî. Heta niha pir ceribandine. Serê wan ketiye belayê ji kar hatin avêtin. Lewma pir naxwazin bikevin nava vî karê. Îca niha guherîn û veguherîn piranî di destê partiyên siyasî de ye. Ancak bikaribin bersiya gel bi komî rakin serkiya. Ne tenê karker û emekdar bi hera we. Bi hera we. Li deverên wekî Tirkî mümkün e. Ama ji ber ku millet pir ji dewleta xwe hez dike, dewlet biye tabûyekê, dewlet weke pîroz hatiye nîşandan, pir zehmet e ku millet li hember derkeve. Hevanno, ew wisa mixwast silavekî bidim we, yani tiştekî wisa taybet ku mirov dwere bibêje, ez ê êvarê bêjim. Êvarê niyeta min ew e ez biçim Zûriyê, ronî roha li Zûriyê, ez ê biçim bin mîvanê wê, ez ê qehwekî wî bexwim. Şert û mercîmel wê derê eger dest bide, em ê bi hev re weşanekî zindî çê bikin. Derdora saet heftê êvarê. Ez dibêjim qey em ê hev û dibibînin. Em ê wê derê weşanekî zindî ji we re çê bikin. Em ê piranî behsa helwesta İsraîlê ya li ser Sûriyê bikin. Îro rozanin ev hefteyekî ye. Êrişên li ser Durziyan di rojevê de ye. Hin provokasyon pêk tên. Qasî ku em dibînin İsraîl ketiye nava hereketê ji hewa ve bi balafiran êrişê ser Şamê dike, êrişên deverên cuda dike, êrişên noxteyên Heteşê dike.
yani rojên em têdane dibe ku bibe destpêka guherînên bingehîn yên li Sûriyê ev bi xêra milletê Kurd e jî yani ev mantıqa îro ya li ser desthilatiyê dikirê tiştekî nayê mehkûmê guherînê ye belkî ew bi temamî têk jî biçin bi temamî yani HTŞ û Colanî û mantıqa wan li Sûriyê pir nikare li ser desthilatariyê bimîne. Tayyip Erdoğan û Devlet Bahçeli di nava heftê de li hember konferansa Netewîya Kurdan derketin helwesta nîşan dan piştgirî dan HTŞ. Ev jî nîşan dide ku dewleta Tirkiye hêviya xwe bi wan vegirî daye dijberiya Kurdan dikin. Ama rastiya jiyanê ne wisa ye. Hêzên derve, Fransa, İngiltere pir nebêjim ama Amerika, Fransa bi temamî piştgirî didin Kurdan. Dibe ku rêveberiya temamê Sûriyê jî bikeve destê rêveberiya Xweser yani ew jî mümkün e. Yani Dürzî û Kurd û Elewî bi hev re li gorî mantalîteya îro ya Rojavayê Kurdistanê temamê Sûriyê bi rêve bibin. Yani ez wextê dibêjim dikeve destê rêveberiya Xweser nabêjim rêveberiya Xweser. Mantıqa li Rojavayê Kurdistanê bibe serdest li temamê Sûriyê. Yani ev pir mümkün e. Ev dibe yani. Alevi, Dürzî û Erebên seküler, Kurd, Asûrî, Ermenî hemî milletên li Sûriyê li gorî sîstema Rojavayê Kurdistanê dikarin xwe bi rêve bibin. Pir baş e. Yani dewleta Tirkiye li dijî sîstemeke ne navendî ye, ademî merkeziyetçî ama halbikî qismekî mezin ê cîhanê sîstema federasyon heye, sîstemên nenavendî hene. Li Ewropayê hema hemî welat Rûsan e. Yani heremên navendî hema bigire nemaye. Dewletên ku ji navendê tên rêvebirin. Ji ber vê yekê dewleta Tirkiye li pê xeyalan e. Halbikî ew jî mehkûmê guherîn û veguherînê ne. Rewş bi vî şekliyê ez pêşniyaz li we dikim mûsa xwe silav bidim ez pêşniyaz li we dikim û êvarê li benda me bin ez ê biçim cem ronê riha em ê weşanekî zindî ji wê derê çê bikim. Yani ev cî hûn dibînin Cenevre ye, ji xwe re sakîn e, îro betlanê ye, karker neçûne kar, tatîl e. Yekê gulanê tatîl e yani herkes li malê xwe ye, ji xwe re tên qehwe xwe vedixwin, ji xwe re rûniştine. Sükûnetekî pir ecayîb heye. Pêvî ew e welatê me jî wisa be. Yani em çi bikin? Em me got yani. Em wextê tên van de re rû dinê ev nava Cenevre ye, Cenevre. Em wisa dilê me de valahiyekê heye. Me rû dixwaze hemî milletê me ê li rojheta navê milletê me Kurdistanê jî bigêjin bê aramiyê, bê huzûrê. Pir xweş e. Ez hêvî dikim ku di encama vê pêvajoyê de rêveberên dewleta Tirkiye batıl bin, rêvekin ji guherîn û veguherînê re û li pê dek û dolaba nebin, fitne fesadî çê nekin, hilêyan pêk neynin, serî li hîleyan nebin. Hedefê wan e. Levando rewş bi vî şeklî ye ama aniha Sûriye dikele li bendê bin û nava rojê de em hinek agahiya berhev kin em bi tevê şîroveyên xwe bernameyekê têr û tijî çê bikin êvarê. Baş e. Ez aniha ji ber ku ji telefonê weşanê dikim pir nikarim peyama wê bixwînim. Dilê min boyara ye ji kerema xwe re piştgirî bidim vê kanala me. Haya min jî heye yani van rojan me hinek navber daye her êvar min nekarî bername çê bikim. Ji ber vê eger rejiya me hinekî ketibe ev normal e. Dibe em hinekî dîsa piştgirî bidinê. We got erê tamam mala wê ava. Ez xatir ji we bixwazim bi hêviya rojên xweş azad êvarê li benda me bin. Dem baş, silav.